حمێزە دیرۆکێکە ji kevir de çand, bawerî û ziman li civata kevin li hev dicivin. Li vir her gavek wedibe li ser şopeke şaristaniyekê. Her dîmenek wedibe kêliyeke ji dîrokê. Nav lê hatiye kirin wek midyat. Ji destên hosteyên nemir, kevir li vir yek bi yek hatine honandin. Di navbera kolanên teng de rêyên ji kevir berê we dide perestgeh û mîrateyên dîrokî. Her kolanek we dibe maleke kevirî. Her kolanek deriyê hewşeke malên midyadê ji we dide vekirin. Her malek bi dîtbariyeke cuda we pêşwazî dike. Ji paceyên fireh heya deriyên kevnar, ji dîwarên bilind heya hêwan û odeyên hunerî. Her yekê wan taybetiyeke cuda ya malên midyadê nîşanê we dide. Heman hostetî, heman mîmarî ji perestgehên wê jî bang li we dike. Dêra Mor Gabriel û dêra Dayika Meryem serkêşiya vê bangê dikin bi tevî xweş û pûnên xwe ve. Mizgefta mezin jî dibêje ez jî li virim. û tevî bermahiyên olî bi hev re dibin cihê pîroz ên midyadê. Jiyana li sûkê rengîniyên li kolanên wê ji cil û bergan heya xwarinên temxweş ên pêşpêşgehê yek bi yek dewlemendiyên midyadê bi zimanê xwe vedibêjin, bi zimanê gelên ên pirrengî. û xwezeya wê di nav germahiya havînê de cihên hênik û aram ji we re pêşkeş dike. Vaya avaspî li ber rexê midyadê bûye yek ji wan cihên bi aram, bi ava xwe ya sar û zelal. Belê, midyat bi tevî xweşikbûn û taybetiyên xwe wek kêliyeke kevirî ya ji dîrokê bi nasnameya xwe ya pirçandî û rengîn hembêza xwe vekiriye ji we re. شکال گلدانای خواده